Dembaş bînerên hêja û xweştivî bînerên kanalê Badînan, xweşhal û bextearên di xeleke kaniya bernamê Gund û Jiyan da careka tir geşîne hev du be. Evroke em li devera Berwariya ne li gundê Xerbokê. Bi vî awayê çend di evroke de em bişên xizmeta bîneriya hewên hêja û xweşî bikin û dîmenên gundî pêşkêşî bîneriya hewên hêja bikin. Ew sê dibe ya Rebî Xwedê dilê min gelekî wal e Ew sê dibe ya Rebî Xwedê dilê min gelekî wal e Genc xelî kurmamê min welatê xerîban Xurbetê gelekî nexweş e pir bêhal e Wezê rabim li wîla rayxim qet qedên ez balika de me pale Bazilê xwe bişkênim ke me hûr de bizmare Biskêt xwe bibrim ke me sereşma kejok Ke me toq û ser ewsare Genc xelî bînim siwar bikem bikim êtekê tale. Belê padişarê Osmanliyê da bê texarê da kes loma kurmamê min neket. Belê nebêji Mam İsmail tê baş inşallah. Selametê. Mam İsmail tu ji mêj het nava vî gundî de jiyanê dibe serî? Xwedê teqrîben ewey sal û beyana 11 ya dore. Eva şîn ku nava gundê Xerbûkê de. Erê walla. Bele. Mam İsmail nava gundê Hewe de ku bijin gundê Hewe gundekê Berwariya ye. Bele. Ev gunde Berwarî jêrî ye yan jûrî ye? Berwar jêrî ye mam. Berwarî? E berwar jêrî. Bele. Mam İsmail em sekinê ku nava gundê Hewe de gundekê kevnar e. Yanî asarên tê de hen, cihên keleporî di nava vî gundî de hen. Dîroka vî gundî kengî hatiye avakirin ev gunde? Xwedê mam di vî herekê de Teqrîben çar car. Belê. Yanî li sala 63 cephe vê gergê bû. Belê. Hikmet hindî ta debaba û bi teyara û filana neşavêtin pêşmerge fîdayî bû wî wextî. Wala bo havîn pîş û dexel çûbû serî ta gund berday bûn. Teyare hinde tankê têzavê havênê Gundê Mesûd hat vî şîvê do. Belê. Ew gund xirab bû. Wala piştî hingî beya bûna mifawzat xelk hat ev ser gunda vîrê ava. Belê ev gund henu keyê nîye. Yê nîye. Belê gundê kevin nihala heya serî de bû. Belê. Piştî hingî wala careka dîtir herekê dest pê kire ve hep teyara xirab kire ve. Piştî hingî mifawzata dest pê kir. Wala em hatîn û me ava kir, cehşik derketin. Wextê cehşik derketin, gund hate berdan û xîta sor dana. Wextê xîta sor danay, hema fiç hetin wan zanî çi pêşmerge û kes bara nîne. Wala hema me vira zekat careke dî agir gundî vina xirs û. Mama ew gundê kevin Çend mal tê de bûn û nûke çend mal tê de hene? Xwedê wî wextî 17, 18 mal heta 20 mala tê de bûn. Belê. He. Piştî xirab bî hatîne vêrî jî he em 20 mal bûn. He em 20 mal bûn. He em 20 mal bûn. Belê yanî hema her dikevin de jî 20 bûn û nûke jî her 20 in. He vêca vê gavê tu zanî çilê hat cîlê vê gavê genc û cehîl hez gunda nake. Belê. Xir çûne bajêr re. Belê. Em evê vê gavê Sabra me li bajêr re navê. Belê. Em Sabra her gund da têtin va dar û bara têtin. Tê ne nav milkê xwe hema sabra me li bêrê têto ser kanî kêt xwe ser mal tenê xwe. Belê. Mam İsmail xweşiya Xerbûkê çi daye? Xwedê xweşiya wê hema hemî xweşî ne. Yanî ava te emelî nîne. Belê. Mesela hewa. Ne siplêtum berî de ne. Hewaya tabiî ye yê va geliya ye. Yê tabiî ye û fêqiyê te yê bê minet e. Bel, dar û barê hewa jî bara pitir xir ya avî ye. Xir yê avî ye, şicîrê bigire, şinarê bigire, sêvê bigire, şixoxê bigire, kulî tiştekî hirmîkê hemî tişt yê me bi xwe ye. Mam, bara pitir bêjin erdêt berwar ya erdêt avî ne. Di nava vî gundî de ku gundê Xerbûkê bêjin kanî di nava vî gundî de hene. Belê, çor koniyê bi quwetek tê de. Belê. Koniyek eve ji vêrê pê de. Belê. Bênê ser men de. Belê. Koniyo gundî eva vê govê ku gund sewtiya ava kirin bênê kulovê. Belê. Koniyo dî bênê tambovê. Belê. Tambove. Belê. Koniyo dî bênê gundî yolî yanî mana yê li qomodê. Belê. Kîş kanî ji hemiya boştir e? Xwedê her çort boş. Her çort boş in. Her çort boş in. Belê. Mirov neşêt qiyas ker ka kîş kîşkê pitir e. Belê. Mam em behsa bêjin şevarokê di nava vî gundî de bikin ku di nava gundê Xerbûkê de hêşta bêjin gund tama gundê di kevnar jê têtin yanî her xaniyek vederî êk e ne wekî bêjin gelek gundê dîtirin yanî her xaniyek li aqarekî de û xelkê vî gundî jî xir mirovê êk e. Xir mirovê êk e. Belê. Em behsa şevarokê di nava vî gundî de bikin ka şevarokê di vî gundî û şevarokê di berwariya çawa bûn? Mo şevarokê di berwariya şemilî hemî berwariya dike ne bes Xelbûkê mane. Belê. Şevarok hebûn wî wextî se salvara bû. Belê. Do çî do germî înin do germê xwe jinik do şûn û paqij ken do bin qutin. Dingê dinger spîndorî bû. Hindek bên midare, hindek bên dinge. Da li wîrî dingê qutin, da în nemal, bi germê xwe jinik da hişk ken, taze ken. Mesela da seh kenê hindek kiçko û hindek cehêla da înan û distar hebû. Heta spêdî da wî germî hêrin. Da kene savar. Şevero to savar. Meqam bi xwe li ber hat gotin û. Nefeseke qelûnê xariye û sê dibê ya Rebî Xwedê rab Qelûnekê bo kurmamê xwe têkim Qelûneke ser nîşane Baskê Stenbol e modîle kareban e Felekê darê dara li fetinê birî bi mişarê xeritan dibînim ser qelûna genc xelî kurmamê xwe da lêm nemayê Belê bê kurmamê min heft sal e ketiye ser destûrê Romiyan bi tirkî bûyrim efendim qelîn ji pê re lemayê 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 Ax de paş û genc xelî kurmamê xwe nemî. Dawetê tewel kî ve bûn? Zava we dire kî ve we serê wî şîşt? Zava me dibire ser Konyohne. Ew cihê we dawet lê dikirê li kî ve bûn? Zava me dibirine ser Konyohne Tambavê. Belê we dire kî şikanîkê bara pitir? Tambavê. Tambavê. Belê. Û dawet li wê sahê bû, a li vê sahê ya berfireh bû, dehol û zirna, mesela bi her şiklekê ba vê gavê ev cîhaz ma cîhaze nebûn, wî wextî dehol û zirna bû. Belê. Yanî di wî demî de xweştir bû. Gelek û gelek xweştir bû. Bêje bû çi? Da vê got mesela dawatekê çê bîtin sê şev û sê roja mitirb Bele. Zirnoyê. Bele. Û ew stranbêj û ew kesên dawilê de her xelkê vî gundî bûn yan jî ji xêr cih hatin? Na na ew yekî digotê Cano mitirb bû li Bomernê. Bele. Yekî digotê Elî Sîrîçkî, Sîrîçko Doxata bû. Bele. Ew dihate. Belê. Ew demê tu hatine ser dawetê te we çi dayê pêş ve? Pare danê. Pare danê. Ha, pare danê do bênê dê mesela sed dînara dayne te. Sed dînara do bêj ken ka hey kîşme çi diken da heqê wî denê. Belê. Sê roja jî da dawetê ken nav gundî. Belê. Ev xwendiyê dihatin. Tu da çarobey, eve da çarobet, evê halê wan ê baş û zengîn û cihê wan ê berfireh deha da ben. Sê roja Bê betalî. Belê. Di nava vî gundî de dema ku bijin hin cehêl çi cûre yariyek di nava vî gundî de dihate kirin? Dema ku we yarî dikirin hin cehêl, gencatiya te, bîra te bi çi têtin? Bîra min tê holanê me dikir. Belê. Dalwêra ne da holek hebû. Da hera vê evel vêrê do dorî lê de tendayî do çinê do bin pa welat tu ketî an niza çi. Eve hebû kêlo bêlonê hebû. Şevê gustîronê hebû. Yanî ne ser tiştekê mezin an heman de cehil do bê kevin do gustîronê ke an ser elûkekê an ser du dîkilo da hema kelîn pêk ve daxwin û dayîn. Bele. Ew yariyê tevel wî serdemî de bara pitir bêjin di vî cîlê niha de xirêt hatîne bedilkirin. Nemayne. Yanî hema nemayne bi carekê bes hindek lebê wana yê diman wekî kêleberanê dema ku bijin xelkek çite seyrana bi kêleberanê ketin bes ne wekî berê ku sera dîkila ba yan jî sera elûka ba. Belê. Wekî tir man bêjin zivistanê di vî gundî çawa ne ku zivistanê di gundê di berwarê bi çekê dijwar in. Wekî tu di nava vî gundî de zivistan di nava vî gundî de çawa bû? Zivistana vêrê yo zeîf e. Belê. Yo zeîf e befra vêrê yo kêm e. Belê. Bes em hez kin jî befr bêt. Belê. Em hez kin befr bêt bêje bû jî av pê zêde dibe mîkrobê dorûborî sirt kujî. Belê. Em hez kin yo zêde bêt bes zivistana me yo kêm e. Belê zivistana we kêm e. Û niha jî bijin di werzê bihar e. Xelek wê hêzrê diketin ku bi tenê bijin êkê heyva sê dikevîtin di werzê bihar. Bes di vî werzî de yanî bijin giya jî kê serketî. Ev sala welê hat. Belê. Ev sala hema ew ê payîzê bihar e û heta vê gavê baran nînin. Belê. Û sarma nînin hema he bihar e. Belê yanî hema her bihar e di nava vî gundî de. Her bihar e. Belê aqarên hewa mam Îsmaîl çi lê şîn bîtin? Xwedê aqarê me bo van tiştê tosa yekê me kengira mişe ye. Mesela kura do ma kuratiyê teyn hinde belkî teyn jinik çinê bênê kevlepîr. Kevlepîr belê bistî karê ji tarî dixwin. Aha û tirşok. Belê. Yanî ev giya li vî aqarê şîn dibin. Bahîk ev giya li vî aqarê şîn dibin. Yanî ev giya bêjin li vê re şîn hema piçeka dî pê ve biçîtin de ev giya xir vê re şîn bin. Xir dî şîn bin piştî deh rojekê dî çimku heşt roj hêşta beçeyê diman. Eke ev heşt roje çûn hema dibîte bihar hema dê hemî tişt şîn bin. Belê. Jiyana hewe jî di nava vî gundê Xerbokê de bara pitir bêjin ser terş û tewalî ye. Xwedê ma wextê me terş û tewal hey ya vî gundî tu dibînî Xwedê hezar pas li vî gundî bû. Xwedê rojekê Haşa goran berda min li bêrê ez martin 150 40 vî gundî bû. Belê. Ev vê govê ew jî zeîf bî. Belê. Çimku cîlê vê govê tixmê şibet we hema nizanim ba pas çi ye. Belê. Û nizanim pas çi ye belê wela yekê yekê vekujin xirê tu bi tenê dê xwe. Belê. Ha çi bo hevalê te namînî. Ev vê govê ya welê hatî. Belê. Mam Îsmaîl em gelek spasiya te dikin ku we dergehên malên xwe me vekin ku ev rike stafê me di nava gundê hewe de. Gelek xêr hatin ser çavê me, xêr û silamet. Em gelek pê xweş în û wisa car car em jî we bibînîn. Gelek spas bo te. Erê wala. Heylê dilê min got çiya bilinde te navîneyim te navînim. Keçê heyra min got gul sor bûne naqetîneyim naqetînim. Ez ê li ser çavê te yê reş û belek tu car dilam nahebîneyim nahebînim. Muxtar ku mirov ser kete gundê tewa gundê Berwariya tomek ya jê hey di nava gundê Berwariya ji ber ku dîmenên gundê Berwariya were bitir bijin xir avîne. Em sekene nava gundê Xerbûkê de navê Xerbûkê ji kî ve hatiye? Tu sêrê awêrê jî me gelek sêra bavê xwe kirî. Mele. Mana Xerbûkê çi ye nizan ew jî her çi ew diya nedane çi navê nedane. Yanî Ew jî nizanin ku navê Xerbûkê ji kî ve hatiye. Ne, ama ew jî nizan. Her Xerbûkê pirsyar kir, ew jî çi ew dît bersivê dirist nedanî. Belê. Em zanîn muxtar çend bavik nava vî gundî de jiyayne. An çend îcax nava vî gundî de jiyayne. Gundî îcax nînin bes hema qedê bi gundekî ew dî hema her neh deh mal in bine 20 mal 15 mal ema ve ye. Belê. Muxtar te gotî car dibine deh mal car dibine 20 mal. Em sekene di nava vî gundî de bijîn, dîroka vî gundî dîrokeka kevnar e. Mirovên zana di nava vî gundî de hene. Xwedî berê vê gavê vê gavê ela kulîn baş e. Vê gavê piştî medrese û xwendin û ew dî heke berê no. Bes vê gavê belê vê gavê piştî van salê heştêya de û medrese hatîn û ew dî bûn belê yê xwendevan yê ew dî. Muxtar di kevin de dema ku bijîn kesex Nesax ba yan jî bêjên êşek hat bayê qesta hekîm hat kir di nava gundî de hekîm hebûn di nava gundî de di vî gundî de hekîm hebûn. Evî nebûn bes cîranên me hebûn. Belê. Cîranên me hebûn êk hema êk xwe berê bavê min digot ew metheka min. Belê. Morî pê ve dabû. Bire dev şêxî li me malê. Belê. Zboekê şêxî pê ve xwend û destê waran bi reş bû. Û hebûn jî hingî siyare hebûn lorî çûn fêqî me dibire gotî me dibire Mîsil. Ew roja morî jî pê ve da sindoq bar kirin lorî wê roj da çite Mîsil. Nebir. Bire dev hekîmî. Hekîmî jî pê ve xwend bire dev şêxê Memonê destê wê hinde waran. Piştî hingê bire doxtorî doxtorî got ez çi lê bikim. Ya wê heqê we we bikujîn. Bi gavê we tifale rabû destê wê birî. Belê. Yanî nav gundî de hekîm nebûn eger kesek nesax bû dibire gundê dewrûber. Dewrûber e. Belê. Muxtar aqarê hewe ji kî ve dest pê diket û ji kî ve dimayî têt û cîranên te hewe kî ne? Cîranên me êk ev e xerabî ne. Belê. Sikurka xerabî ya. E. Yê dî sarkî ne û vî rexê me jî bagirî ne. Belê. Wekî dir bijin aqarê hewe ji kî ve dest pê dike, ji kî ve bi dimayî têt? Xwedê hema em Ser hidûdê van her çar gundayî ne. Ser van her çar gunda. Vî qamê bêjin Xerbûkê. Sikurkê xirabîya. Sikurka xirabîya. Evî layê me Sarkê ye. Vîre jî Bagêr e. Belê. Muxtar dikevin de bêjin Felat nava gundê hewa de hebûn. Ne bes cî hebûn. Cî hebûn. Cî hebûn. Belê. Cî hebûn berî teqrîben dewra 150 sala wê be. Belê. Vêrê digotî cî di vêrê bûn çûn neqil bûne Beraşê. Belê. Û li vêrê jî vê gavê jî hinde erdê tên wek xiraba û kavil û vê gavê jî navê tonê ser. Belê. Ê kevê te hema du xirabê bijne xirabê Dawid û yê Casim. Belê. Ew birayê têk bûn. Belê. Kî ve bûn ew? Ew layê hebûn zêde. Ev gam bijne gundê Walî. Belê. Li wê qamê bûn. Taxê ciya li wêrê bû. Yê berê Bisirmanan li wê qamê bûn. Belê. Berê hebûn jî li vêrê hebûn. Belê. Milkê wan anû ke ma li vêrê hêşta in cihê wan diyar in. Xwedê wek navê dimayne heke milk em nizanîn bes wek navê hende erdayê dimayne ser. Belê ew mesela bahîva te behs lê dikir te got hêşta ew bahîf yê wan a bûn. Kavlê wan li wê Kavlê wan belê. Belê kavlê wan li wê bûn. Belê. Bîra hewa pê têtin yanî xelkê vî gundî bîra pê tê ku dema cî li vêre. Ne ma me ji bo pîrê xwe digonê bûn wan got. Yanî xir çûne rexê Beraşê wî qame. E e çûbûne Beraşê ciyê dixelbû kê neqil bûne Beraşê li Mehmed Axayî. Belê. Wekî tir muxtar bijin dema ku gundiyekî hewa ne sax bîtin yan jî gundek xelkê gundî mişkîleyek hebîtin hin ku muxtar encûmenê muxtara di nava vî gundî de hin çawa harîkariyê dikin. Gotî em harîkariyê dikeyn heke. Belê. Heke mişkîleyek di nava gundê hewa de hebitin Hin kom bin yanî ser vê kêşê. Mabeyna xwe de çêkeyn, çareserkeyn, safîkeyn. Belê. Bêyî ku cîran bizanin an bêyî ew dî. Belê. Heweret xwe beyne erdekî dî ne hema nav xwe de de çikin. Hema nav xwe de mişkilê xwe hel ken. Belê. Wekî tir bijin we çi gila gazinde hene weko xelkê gundî, weko muxtarê gundî. Xwe tu heta bi gavê baş e me hin ew dî nînin bes. Gundê te ewa barabtirê di berwariya di bê gazinde ne. Ya me ser felahetê ye, felahet jî piçekê ew diye dergeh tên fêqî tê tiyê me zerarê li me dikin. Êk ez ew bûm ev sala yanî çend 900 û tiştekî sindoqê sêva min ê dibirîn. Bar bike nebûne nebûne 5 milyon negirtin. Ev e sêva Tirkiye û ev e ya Îranê ye û da babo mîsil gotî xwedê mîsil erzantir e ji Dihokê. Hindî ya Îranê daxil kiribû mîsil da Bexda da. Cinob hemî tijî kirin û. Belê. Gozinda me hema ser dergehan e û ekê barabtirîn jiyana me ser felahetê ye. Ev dergeh neyne vekirin bi warkê dê baş bîtin. Bele. Felah dê bi xweşiyê dijît. Bele hindê piçekê dî îdara hewa hête berî eger bêjin dergeh bine girtin. Hezar sindoqê sêvan fir fir pare çûbûne. Warkê têra min heta zivistanê xirê pare da. Bele. Û fêqiyê berwarya jî sêva hewa biçe tameka dîtira hey. Tama wê ya ferq e û hema hemî fêqiyê me gel xaric ferq e. Barabtir bêjin derametê hewa jî kavî ye. Bele. Muhterem gelek spasiya te dikeyn. Û memnûnê te weyne jî ku ev rûke em nava gundê hewe de stafê bernamê gund û jiyan ku me seredana gundê hewe kirî bi zanîn ka rewşa gundê hewe û jiyana gundê hewe ya çawa ye. Gelek spas te. Gelek spas. Keçê heyra pezê zozanê me çêrandî me çêrandî Keçê heyran go berindira dû gerandî dû gerandî. Het nava gundên Berwariya da bijîn werzê çandina darûbariya wextê şitla wextê kezaxê ye. Mam Cebar jî bijîn êk jê cotyarên gundî ye ku ev ez serê sibê were bijîn keza xwe darobarî diketin keza xwe sêvê diketin. Em bijîne Mam Cebarî Xwedê quwetê. Rehma li day babê te Xwedê ji we razî bît ez jî bi xêr hatina we dikim bo gundê Xelbûkê. Gelek spas. Min gavkê xweş wext hebû keza xwe sêvê wekî hijîrê û kamilana bo şitla çi corê şitla biçînî vi gavê gelek xweş wext e. Belê. Bes bû mêwê pîçek zîye li dev me, ji ber sirra sir dibetin. Mêwê li dev me serê heyva sêwê ve em dest tavijîn. Belê. Kak Cebar, bara pitir bêjin erdên berwarî ya razên wan a xir sêv in. Te gotî sêvê me par bêjin te got bereket ketbî yanî gelek dabûn. Boçî yanî axa vê ya baş e yan jî cihê vê yê baş e bo zîraetî. Li ber va jî pêçewanê wê çendê ku bêjin erdên dîtir yên berwariya gundê dîtir sêvê tu hana bêjin gotê ev sala xir hema sêv nebîne me sêv nexwarîne. Xwedê li dev me bi xwe û vêrê bi xwe geleka nacê hebû sêva û sêv jî pîçek hej cihê sar diketin. Bes yew berwarî ev sale heyva çar par wê ve piçeka sarmayê û befrê li wêrê hat, bara bi tirsê vê tuwa sirrê biribûn. Vêrê ew sirr nehat li dev me ev sale Sêv gelek komiş hebû. Belê. Çi wext yê baş hebû dar û barê nexwest me tem bêjin sêvê ku dema ku sêvê bi kezê xin. Xuda ma ve gavê gelek xweş wext hebû sêvê. Belê. Ve gavkê tu bi kezê xî xweş wext e. Sêv pîçekê a qayîm hebû sirrê ne wekî hijîrê û mêwê û dar û barê dîye. Sêv hindî befir jî bêt sirr nabet bes mehda wextê tu peqî bîte kulîlk sirrek bêt dê zererê lê ke. Belê. Kak Cebar çi darek bara pitir bêjin miqawinê diketin digel vî erdî ku gelek emrî betin. Xwedê sêv heke ya bi çavdayî bît heta 40 sala jî li vêrê emrî diket. Tu her sal bi kezê xî mê û emrê wê gelek zor e li vêre. Hemî corê di fêqî me yê teyno dar û barî bes barabtir corê me yê fêqî hema sertirî û sêva ye. Belê xox heye te nava bêjin gundê hewa de? Belê xox jî hey, hinara hey, hemî corê fêqî elê ekser me yê. Belê em bizanîn ku bêjin rezê te rezekê gelekî rêk û pêk e. Çi darek di nava vî rezî de heye ya sêvê? Bêjin çi sêvek heye? Xwedê du cor min ê teyn, sêva Fransî ya sor û sêva zer. Îca Fransîya me ya sor ev e teqrîben şeş heft sal e dinya germ e. Baran zîkanoyên heyva deh wê veke. Sêva Fransî lazim e heyva neh û deh baran setaton sor bûn. Bes baran qewînayên wê fetra payîzê zîka. Sêva me baş sor nabî li vêrê. Bes nav miletê berwarî jor ya. Vêrê tazîtir e sêva gele lav sor bî. Belê. Dê çawa zanîn ku bêjin ev dare ya baş e ku mirov çînîtin yan jî ya xirab e? Ku cûrê sêvê ya. Cûrê sêvê. Xwedê cûrê sêvê hema noceh fransî û sêve zer e ke ev hind îhtîmamê bi sêvê dîna den wekî fransîya havînê an bêne sêvtirşk li vêrê em qeywana çîn. Belê. Sêvtirş nîne eva hîrî ya we xira gir e. Xira gir e me Kito mata em çînî bo xwarinê bes wek firûdnê em wê bi kar nayîn. Belê kak Cebar çand nabêjîn sêvê bi rêka şitilkirinê ye yan jî bi rêya çeqa ye? Nexêr şitla çînî. Şitla ye. Şitla bi rih dê çînî. Hindek jî miştelê çê dikin dintikê sêvê dê çînin. Belê. Dibîte şitil û dê çînî ew şitla dintikê radibîtin teqrîben geleka nacihe ew qurmêwka nade ji binê xwe. Mele. Ev qurmê ki tu sal binê sêvanî ne tilavije. Mele. Nahêtin. Bes ew ê bi rih tu biçînî borabtir xwe sêva fransî heş çeqat ket ji binê xwe pilavê tu ji tu wekî simaqê nîne vedide. Bele. Û bijin ev sêve jî yaqut e yanî ne ya bilind e. Sêva fransî? Bele. Xwedê eka bi çavdayî bît radbît girdbît gelek. Bele. Keza xwe wê ha çawa ye kak Cebar? Xwedê keza xê em dorê Nî ev gavê wekî vî lazim e tu bibirî pîçekê teqrîben nîv wostê çar tibla pêlî çinku dorê nî sêva nade dixir sêv ev pişke ev dorê kevin Belê. eve dê berhemî girî dibû saleka dî. Belê. Kîj dar yanî dimînîtin? Ev ev gavê dê vê jê vekeyn. Belê. Eve dibîte berhem bû saleka dî ev telhe bes eveyê poreyê bîye pişk Belê. ev sala dibîte sêv. Belê ev sala deve bîte sêv. Belê ev axir dibîte sêv dorê porê kevin. Belê. Kolana wê ya çawa ye kak Cebar? Kolanê? Belê kengî kolana wê Em sêva nakolîn. Nakolin. Em hat reşînîn ho fetra biharê û havînê û payîzê di sê cara dê reşînîn. Belê. Ev xwe sêv heş kolanê naket. Belê ev sêve ya zer e an ya sor e? Nexê ev e Fransiya sor e. Fransiya sor e. Belê. Belê ew berhemê par we bi dest we ketî te got berhemekî gelekî baş ê sêva bû we kî ver birin ew sêve? Xwedê me birine elwayê Dihokê. Belê. Par wisa sêv rezîl bûn enî min xîre nedikir sêvê di xwe dagirin. Belê. Xwedê wekîle da 40 50 sindoqa bem kîlo bi rub'ekê bi 300 a bi 150 a bi te'dat çûn. Belê. Û ev berheme bêjin yê avî ye ne yê dê me. Nexê avî ye. Xirê avî ye. Hemî izboê me av da. Belê. Ava ji kî ve tê tin kak Cebar? Xwedê bîr in. Bîr in, rêka bîra ye. Belê, bîr û motora. Belê. Ya min ekê dîkan ye tenê li ber cû bes ev sêvên min ê li ber bîrê. Belê kak Cebar em gelek spasiya te dikin. Me tu mandî jî kirî tu berdewamiyê bi karê xwe bike. Ez jî spasiya we dikim bo gundê me gelek xêr hat. Gelek spas bo te. Wey malîno ez ê çi bikim ji xwe ji vî dilî li min li min ji vî dilî. Di vî demî de bînerên hêja her kesek di nava gundî de an jî her cotyarekî me qeskeka hosa ya desta da. Ji ber ku werzê kezaxê ye û çina ma werzê kulîlka di ser darûbarî de hêtin. Ev rike em li devera Berwarya bûn lê gundê Xerbûkê di nava cinîka sêva de. Ji vanê me bimînin lê gundekî dîtir û aqarekî dîtir tayî demî şad û bexter Wey bimînin. ladînên xwezka te lawikê xwe bidî ta çend sal pêşî de li ser kevna zor ewilî li min li min zor.